Çi raweste jî tiştek ranaweste. Çi ye? Qaçaxcîtî. Yanî qaçaxcîtî êdî bûye tradîsyonek, bûye edetek, bûye diyarde. Hem li Rojhilata Navîn heye, hem li Ewropa heye, hem li Amerîka heye, li hemû dinyayê heye. Çima wiha dibêjim? Binêrin, ji Cezayirê vîdeoyek ji me re hatiye di navbera Cezayir û Lîbya de. Koçberekî ku vîdeo ji me re girtiye şandiye ji wê derê. Îhtîmal e yanî mirov dema di vîdeo de dibîne dibêje îhtîmal e dema pêş de bi xêr bigihên yanî lê xeter e ew rê. Berê xelk bi beleman sînor derbas dikirin, niha li otomobîlan siwar dibin, berê xwe didin Sahraa Efrîqya, çolên Efrîqya derbas dikin. Niha piştî girtina sînorê Belarûsya û Polanda gelek kes ji Beyrûtê yan jî ji Îmaratê bi balafirê diçin Lîbya, ji wir bi qaçaxî xwe digihînin Cezayirê, ji bo ku ji Cezayirê jî biçin Îspanya. Ev vîdeoya hûn ê ku di ekranên Rûdawê de bibînin, hûn dibînin, Koçberekî xelkê Kobanê ye, ji Rûdawê re ev vîdeo şandiye, Di sahraa di navbera Lîbe û Cezayirê de derbas dibin, li otomobîlekê siwar bûne. Sahraeke ne serê wê heye ne binê wê heye. Ev dîmenên ji me re şandine, girtine ew kesê ku di otomobîlê de ne. Deng tê, em hinekî lê guhdarî bikin. Hez kirin ku ev vîdeoya wan di Rûdawê de were belav kirin, silavê xwe dişînin. Hêvî dikim bi selametî bigihîn. Îcar çi bêjim, carê bi rê ketine. Sahra e. Agadarî xwe bin û bi xêr hûn carê çûn yanî ji Kurdistanê dernekevin baş e lê carê hûn çûne îcar riya we vekirî be bi xêr û selametî bigihên cihê xwe.